Erê gelek mal çûbûn, gelek xanî xera bûbûn. Lê hema bosta erdê me yî ke hebû cê cê kêfxweşiyê bû li vegerê. Lê mixabin tiştê ke îro bû pir zehmet bû, nayê qebûlkirin, ne însaniyet, ne ne tiştekî di vî dinyê tê qebûl dike ke tiştekî bi serê zarokê me hatin. Bêxanetî hatin zarokê me. Îro ala esas ser Demanat û emn û emanê vegeriyane. Ka ew emn û emana we kanî? Ka ew demanat kanî? Tiştê gidabûn me, sozê gidanbûn me kanî? Çima wê evê kesê hovî gineê bajar in, hicûmî zarokê me bikin? Eva mesela Kurda ye. Îro dibe Kurdê Başûr û Bakur û giş rabin. Em qebûl nakin namûsa me îro cem şeta be. Ew însanî irhabî ne, em ne irhabî ne. Em qebûl nakin. Ka muhafizeyek dibe demanat û hûn ê herin ahlê serê kaniyê. Ka demanatê namûsa me? Eslen gerek em demanata demanatê we qebûl nekin. Ka we çi kir ji bo me? Em qebûl nakin. Em qebûl nakin namûsa me îro li. Ji xwe ev tiştêk îro hat li dar xistin ev heye serê şeş heft sala em li bendene em ê kingî vegerin serê kaniyê bajarê xwe ser milk û malê xwe piştî îtîfaqiya 29ê kanûna yekê ku îtîfaq kirin li ser hev ji bo emeliya demcê her serî de Divê koçber vegerin malbatê xwe. Biryar hat ku Serê Kaniyê jî wek her bajarekî ji bajarê hundirê Sûriyê de koçberê wê vegerin bajarê xwe de. Lê mixabin îro dema Serê Kaniyê koçberê Serê Kaniyê gihaştin bajêr, komên tundurew ê gil wê de re mewcûd ê ku naxwazin Kurd vegerin mal ser mal û milkê xwe, ew tim û daîm bimînin di wan de, êrîş kirin ser wan Kurda, seherê wan şikenandin, li wan dan. Armanca wan î sereke dixwazin Kurd venegerin ser axa xwe û bimîne ew bajar ji wan re û em jî dibên na dibê em vegerin ser axa xwe, bajar bajarê me ye, welat welatê me ye, dibê em vegerin ser axa xwe.